Piştî raporta Rêxistina Lêborîna Navdewletî ya dibêje welatê Tirkiyê fişar li ser penaberên Sûrî yên li Tirkiyê dimînin dike bo vegerin malên xwe, Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî bo Serokê Tirkiyê got divê vegere penaberên Sûrî li ser daxwaza wan be. Berdevkê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî Ferhan Hac di kongirekî rojnamevanî de derbarê hevdîtina Antonio Guterres li gel Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku hevdîtin hejmarek ji mijaran li xwe girt. Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî piştgiriya civînên Komîta Destûrî ku li Cinêfê berdewam dike daxuyakirin û behsa vegera penaberên Rojavayê Kurdistanê yên ku li welatê Tirkiyê dimînin kirin. Berdevkê Emîndarê Giştî yê Netewên Yekgirtî daxuyakirin ku di wê hevdîtinê de Serokê Tirkiyê planek ji bo vegera penaberên Sûriyê yên ku li Tirkiyê dimînin pêşkêşî Antonio Guterres kir û wî ji aliyê xwe ve got ku divê vegera penaberan li ser daxwaza wan be û di çarçoveya mafê penaberan de be. Berdevkê Netewên Yekgirtî serbar kir ku Antonio Guterres ji Serokê Tirkiyê re ragihand ku ji bo gotûbêjkirina plana Tirkiyê wê Komîsyona Bilind ya bi ser kar û barê Netewên Yekgirtî tîmekê pêk bînin. Berî demekî jî Rêxistina Lêborîna Navdewletî raportek belav kir û tê de behsa kiryarên hikûmeta Tirkiyê li dijî penaberên Sûriyê yên ku li welatê Tirkiyê dimînin ji bo wan bi neçarî vegerînin Sûriyê. Ji alî xwe ve hikûmeta Tirkiyê ew raport red kir û got, Ew raport dûr e ji rastiyê. Lê rêxistina navborî belge pêşkêş kir û got ku wan hevdîtin li gel penaberan re kiriye û wan behsa fişarên yên ku tên li ser wan ji aliyê Tirkiyê ve kirin.